Serokê min îdia min ya jiyanê pir mezin e. Ez dixwazim bim xwedî jiyanek mezin û çalakîk mezin. Ji ber ku ez ji mirova û jiyanê hez dikim zê vê çalakiyê pêk bînim. Serokê min, xweska tiştek ji canê min bihatir hebaya min bidaya. Em şopdarê rêka Zîlanê.